Eve taxê Barûşkê ye êk ji taxê nava bajarê Dihukê ye ku nêzîkî hizar avahiyên ku bi zêdegavî hatîne diristkirin lê hene. Di demekê de ku li sala 2002 ê Perlemanê Kurdistanê biryara tapûkirina wan avahiyên zêdegavî li ser ewên ku beriya sala 2000 ê hatîne diristkirin dayne. Lê ta niha li gorî ku xwediyên wan dibêjin babetê xaniyên wan êklayî nebûye. Em daxwaz li hikûmeta xwe dikin, me bi reqa 125 heye, bo me tapo kin em gela hez dikin û gela ku jî bi reqa 125 ye. Bes ew jî lazim e çareser ket hikûmeta me îlacekî bi li we jî lê ketin. Ke bela top û ke xol û rêkê xelkê çêken gelekê tev xwedî heke denkî bidê xwe taban sabake ku sabakê dê spî kor ke ku spî kor kir dê masterê bojê ricon bît. Ha? Heke vê govê xonê şeqê tenê jî tu noylino pê dode dê kirêt ke. Ha? Şeqe ne bin heke te noylê şîn pê dode dê kirêt bît. Ha? Encûmenê Parêzgeha Dihukê jî lijneyek pêk înaye ji bo diyarkirina amareka diris li dûr avahiyên zêdegavî li ser. Ji bilî vê yekê ew avahiyên karta 120 heyî ku bihêne tapûkirin, ew çi karekê dî li dûr zêdegaviyan di şiyanên xwe de nabînin. Destpêkê me daxwaza amarekê kiriye ku bizanîn li hemî qeza û nahiya amar çend in, ka me rêja van zêdegaviya çend e. Lê bedaxa tanuke bersiva me nehatiye dan û ew amar bi diristî neketiye ber destê me ku em wek encûmen şîndê li kar serkein aye ev amare çend e û çend hatîne tapokirin û çend mayne. Kar bo vê yekê dê li ser hête kirin. Gelek caran di nava Encûmenê Parêzgeha Dihukê de behs li babetê zêdegaviyan hatiye kirin û êkser ew behskirina wan di nava ku taxên zêdegavî heyn deng vedet. Lê weke xwediyên xwedanên ku xaniyên wan zêdegavî dibêjin, ta niha ne Encûmenê Parêzgeha Dihukê û ne ku hîç layenekê dî kêşa wan ya zêdegaviya xaniyan êklayî nekiriye. Dilşad Hîmo, NRT, Dihuk.